Silav û rêz temaşevan hêja, em di bernameya Helbestê Nemir de dîsa bi we re ne. Em ê îro dîsa ji Nûbihara Ehmedê Xanî helbestê xweş ji we re bixwînin. Di bernameya borî de me dîsa me beşa pêşî em karin bêjin xwendibû. Heta em karin bêjin beriya beşê ew li ser şîretê zaroka em bêjin Ehmedê Xanê çend malik nivîsîbûn. Me ew ji we re xwendibûn. Em dixwazin îro jî ji beşa pêşî helbestê wî yê xweş ji we re bixwînin. Lê em dixwazin beriya helbestê em dîsa em dixwazin jiyana wî bi kurtî ji we re bidine naskirin. Kerem kin em jiyana Ehmedê Xanî bi hev re guhdarî bikin. Ehmedê Xanî di sala 1651 ê de li gundê Colemêrgê li Xanê hatiye dinyayê. Navê Xanî ji navê dayikan wî an jî ji navê gundê wî tê tam nayê zanîn. Li gorî hinek çavkaniyan jî li Bazîdê hatiye dinyayê. Navê bavê wî Îlyas e. Îlyasê Eyazê Rustem Beg. Xanî li medreseya Muradiye dest bi xwendina xwe kiriye û dûvre çûye Xelat, Bedlîs, Riha, Cizîr, Bexda, Şam û Helebê. Li Îran, Misir û Stenbolê jî geriyaye. Piştre dîsa vegeriyaye Bazîdê. Jiyana Ehmedê Xanî di nav perwerdehiyê de derbas bûye. Wî li medresan xwendiye. Ehmedê Xanî di ilmê musbet û yên dînî de jî xwe baş gihandiye. Bi zimanê kurdî, erebî, tirkî û farisî dizanîbû. Ji bo perwerdehiya zarokên kurdan pir xebitiye û ji wan re medrese vekiriye û di wan medreseyan de ders daye zarokê kurdan. Di van dibistanan de ne tenê perwerdehiya olî, dersê zanyarî jî weke dersên edebî, felsefî, erdnîgarî û astronomî jî dihatin tehsîlkirin. Di 14 saliya xwe de dest bi nivîsê kiriye û weke ku em zanin çar berhemên wî hene. Ji xeynî van berhemê wî hinek din hebin jî me ti agahî jê nînin. Her çar pirtûkê wî jî ev in. Mem û Zîn, Nûbihara Piçûkan, Eqîda Îmanê û Dîwan. Berhema Xanî ya ku navê wî li dinyayê belav kiriye Mem û Zîn e. Wextê Seyda dest bi nivîsê dike 14 salî ye û wextê Mem û Zînê temam dike Seydayê mezin di 44 saliya xwe de bû. Ev berhem pirtûka Xanî ya herî hêja û mezin e. Li ser eşq û evînê hatiye nivîsandin. Lê belê di vê kitêbê de ne tenê qala evînê kiriye. Jiyana Kurda ya wê demê çawa bû tênê ber çavê me. Kêmasiya gel û neheqiya li Kurdan tê kirin û pêşniyariya Kurdan û ziman û çend û hunera bêxwedî mayî hemî di vê berhemê de têne ber çavê me. Ji bo Îngilîza Romeo û Juliet, ji bo Tirk û Ereban Leyla û Mecnûn çi bin, ji bo Kurdan jî Mem û Zîn ew e. Heta em dikarin bibêjin ji wê jî zêdetir e. Di dîroka Kurdan û di dîroka edebiyata Kurdî de cihê Mem û Zînê pir muhîm e. Xanî di vê kitêbê de gelek şîret li Kurdan kirine û rê nîşanî Kurdan kiriye. Yekîtiya Kurdan xwestiye û ji wan re gotiye qedrê zimanê xwe, çend û hunera xwe zanibin. Li pêşdarê gelê Kurd xwedî derkevin. Ev berhem gelek caran hatiye çapkirin. Cara pêşî di sala 1919 an de li Stenbolê, paşî di sala 1947 an de li Helebê, di sala 1954 an de li Hewlêrê, di sala 1957 an de li Şamê û heta îro gelek carê din jî hatiye çapkirin. Nûbihara Piçûkan weke ku ew bi xwe dibêje ji bo zarokên Kurdan nivîsiye. Ev berhem ferhengeke bi Kurdî û Erebî ye. Ev kitêb di gelek medreseyên Kurdan de piştî Qur'ana Kerîm dihate xwendin. Ji bo zarok zû bielimin Erebî kitêbeke pir muhîm e. Bi wezna erûzê û şeklê menzûm hatiye nivîsandin. Heta niha jî di medreseyan de ji berhemên herî zêde tê xwendin yek e. Eqîda îmanê li ser riknê îslamê hatiye nivîsîn. Xanî di vê kitêbê de riknê îslamê çi ne û mirov lazim e wan çawa fêm bikî bi awayekî rehet û zimanekî fesîh îzah kiriye. Ev pirtûk jî eynî weke Nûbihara Piçûkan di medreseyên Kurdan de heta îro jî tê xwendin. Xelkê Kurd ev pirtûk weke Nûbiharê ji ber kirine. Xanî dîwana xwe berhev nekiriye. Şiirê ku li ser gelek mijaran dibêje piştî wefata wî ji aliyê şagirt û dostê wî ve têne berhevkirin û piştre jî têne çapkirin. Ehmedê Xanî di sala 1770 de li Bazîdê çûye ser dilovaniya xwe. Li Bazîdê hatiye definkirin. Tirba wî îro jî ziyaretgeha gelê Kurd e. Belê, temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Ehmedê Xanî me guhdarî kir. Îdî em ê niha ji Nûbiharê dîsa beşekî ji we re bixwînin, em karin bêjin beşa pêşî. Temaşevanê hêja di serê her beşê de Ehmedê Xanî malikeke xweş nivîsiye weke wecîzekê em bêjin peyveke xweş em karin bêjin ji boy zaroka û belkî ji boy mezina jî dersê gelekî em bêjin hêja şîretê û nesîhetê gelekî xweş tê de hene. Di vê de jî gotiye, Heta tu ders û dewran nekî tekrar û mesrûf, di dinyayê tu nabî ne meşhûr û ne merûf. Temaşevan hêja, yanî em karin bêjin ev ji bo talebeya yanî bi taybetî û ji bo me hemiya jî gelekî muhîm e. Gotiye heta tu ders û dewran nekî tekrar û mesrûf. Ji bo zaroka gotiye heta di dersê xwe û dewrê xwe tekrar nekê tu nexwînê, dera em bêjin tu ji ber bikê lazim tu nexwînê, tu ji ber nekê tu fêm nekê. Di dinyayê tu nabî ne meşhûr û ne merûf. Tu li dinyayê de meşhûr jî nabê, em bêjin bi ser nakevê pêş de naçê û tu nabê merûf jî, tu nabê ehlê îrfanê, tu nabê arif, tu nabê însanekî zane. Yanî yekî muteber, yekî hêja. Ji ber wê yekê gotiye ji bo wî zaroka divê hûn li ser dersê xwe, li ser dewrê xwe hûn zêde bisekinin. Malûm e ev dinya cihê xebatê ye. Wextê ku însan li vê derê nexebitê û li ser dersê xwe, li ser karê xwe nesekinê, ti cara di wî karî de bi ser nakeve. Mefaîlun feûlun, mefaîlun feûlun. Çi xweş wezne bibîtin hezec meqfûf û mehzûf. Temaşevan hêja, li vê derê jî Ehmedê Xanî wezna helbestê gotiye. Gotiye çi? Gotiye mefaîlun feûlun, mefaîlun feûlun. Ev jî wezneke arûzê ye. Arûz em karin bêjin gelek însanê me bihîstine, deng em pê hesane lê belê li gelek însan jî tam mana wê nizanin. Heta em bêjin gelek cara telebe Di dersa tirkî de jî em bêjin xwendine û ji ber ku nayê fêmê, nadine fêmkirin belkî, însan henekê xwe bê dikin, tiştekî weke ku bê gelekî tiştekî keleva jî bêaqilî ye em bêjin didine nîşandan. Halbikî ne wilo ye, ne wisa ye. Ev nakê em karin bêjin ji wezna helbestê ye. Xwedê ku ev wezn nebe ew helbest ewqasî xweş û şîrîn û lihevhatî çênabe. Yanî bê îro çawa di muzîkê de nota Ew rîtmê û em bêjin ahengê didine wa saz û wa cure û em bêjin dengê însan e. Berê jî ev wezna arûz hebû. Wezna arûz weke îşte mefaîlun feûlun, mefaîlun feûlun bi wê nakê helbest xweş dibûn. Ehmedê Xanê Xwedê jê razî be di serê wê de jî wezna helbesta xwe gotiye û dûv re dewam kiriye. Gotiye Xwedê Allah e, qasid Resûl e ey Xwedêzan, Xelîfe çar in, 12 îmam in ey misilman. Belê temaşevanê ji vê dirê em karin bêjin dest bi ferhenga xwe jî kiriye, yanî ferhenga bi kurdî û erebî û erebî û kurdî li vê dirê dest pê kiriye, girîş kiriye. Gotiye çi? Xwedê Allah e. Yanî peyva pêşî ya manayê gotî Xwedê Teala navê Xwedê ye ji ber ku em bêjin dinya wî ava kiriye ji ber hurmeta wî saygiya Xwedê Teala gotiye çi? Navê Xwedê Teala gotiye. Gotiye Xwedê Bi kurmancî û bi erebî Allah. Xwedê Allah e. Qasid Resûl e gotiye. Resûl bi erebî bi erebî ye û qasid bi kur bi kurmancî ye bi kurdî ye. Yanî yan jî bi tirkî dibêjin elçî, bi kurdî dibêjin qasid, bi erebî jî Resûl dibêjin. Ey Xwedêzan, xelîfe çar in, 12 îmam in ey misilman. Çar xelîfe hene, em karin bêjin belkî gelek xelîfe hene lê belê yanî yê ku em bêjin tam jiyaneke îslamî çêbûyî di dema wa de yê ku em bêjin li gor zanîna xwe tam bi şer'e bi bi hikmê şer'î em bêjin li gor qanûna Xwedê Teala çûne çar xelîfe ne. Ji ber wê yekê gotiye xelîfe çar in. Ew jî kî ne? Îmamê Emer û em bêjin Îmamê Ebabekir, Îmamê Emer, Îmamê Usman û Îmamê Elî. Ji ber wê gotiye xelîfe çar in û 12 îmam in ey misilman. Pêşî navê Xwedê Teala gotiye, dû re navê Pêxember eleyhîsselatu weselam gotiye, ji ber ku nav însanê, nav însaniyetê, nav alema însaniyetê de ji Xwedê Teala bi qedirtir ti însan nînin. Ji ber wê navê Xwedê, dû re jî navê Pêxember eleyhîsselatu weselam û piştre jî navê her çar Xelîfeyê Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam navê her çar e, rehma Xwedê li wan bê, Xwedê ji wan razî bê, navê wa gotiye û gotiye 12 îmam in jî, yanî em bêjin ev jî em bêjin baweriyeke di nav misilmanan de gotiye 12 îmam in ey misilman. Navê wa îmama jî gotiye ji çaran yek Ebabekir, Umer, Osman ê din Elî ye. Ev her çar xelîfeyê pêşîn e, îmamê. Em bêjin misilmana bûn. Piştî pêxemberê me ev hatibûn. Gotiye ji çaran yek Eba Bekir, yanî Ebû Bekirê Sidîq û Omer, Omer bîn Xetab û Osman bîn Efan û ê din Elî ya, Eliyê Heyder, Eliyê Kerar, Eliyê Şêr, Şêrê Xwedê Teala, bê tekelif ku bû xatem ji bo wan. Yanî Îmamê Elî jî bû yê taliyê ji nav her çar em bêjin xelîfeyan. Divêtin tu bizanî bi dil navê îmaman, Elî çar in, Hesen du, Muhammed sê ne ey can. Em bêjin navê wa îmamê din jî gotiye. Gotiye Elî çar in, Hesen do ne, Muhammed sê ne ey can. Îmamê din Huseyn e, digel Mûsa û Ce'fer. Ev in bilcumle bê şik bizan qencê îmaman. Qencê îmaman navê wa gotiye. Gotiye dî jî Huseyîn e û Mûsa ye û Ce'fer e û divê tu bê şik û şubhe navê van baş zanibî. Ji bo me çarê dîtir heyn sahib mezahib, Muhammed, Malik, Ahmed ewê dîtir kê Nu'man. Gotiye ji bo me jî çare dîtir hene, çar îmamê dî hene, sahib mezahib yan yê ku em bêjin xweyê mezheba, xwediyê mezheba, çar îmamê dî hene. Ew kî ne Muhammed yanî ji bo em bêjin îmamê Şafiî û Malik ji bo ji bo îmamê Malikî û Ehmed ji bo îmamê Henbelî û ewê dîtir kî Numan, Numan jî ji bo îmamê Ezam Ebû Henîfe yê Henîfî ye. Ew jî îmamê wan e. Mubeşşer bûne deh kes ji eshaban bi te'yîn ku dê biçine bihiştê Xwedê mizgînî da wan. Temaşevanê hêja gotiye mubeşşer bûne yanî mizgînî hatiye dayîn ji wa re deh kes ji eshaban bi te'yîn deh kes ji sahabiyê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam hatine mizgînîkirin, hatine mubeşşerkirin, hatin bûne mubeşşer ku gotiye dê biçine bihiştê. Bihişt bi kurmancî maneya cinetê ye, cinnet malûme bi erebî ye, bi kurdî navê wê bihişt e. Dê biçine cihit biçine bihiştê Xwedê mizgînî da wan. Yanî hê li vê dinyayê Xwedê Teala mizgîniya cinetê ji wan deh sehabiya re şiyandiye. Gotiye kî ne ew? Ji ewwel bo Ubeyde digel her çar yaran. Ubeyd radiyallahu anh û digel her çar yaran, çar yar me niha jî behsa wa kir, ji bo çar xelîfeya tê gotin, carna dibêjin çar yar, carna jî dibêjin çar yarê guzîn, em bêjin çar heval, çar dostê hêja û bi qedir. Çar yar, em bêjin çar xelîfe û Ubeydullah, Ubeyd, Ubeyd radiyallahu anh û Seîd, Se'd û Talha û Zubeyr û Ebdurehman. Ev jî Seîd û em Seîd Seîd bîn Zed, Se'd bîn Ebî Weqas, Talha û Zubeyr bîn Avam û Ebdurehman bîn Evf. Ev na jî dîsa ew sehabiyê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yê ku cinnet li vê dinyayê hatî mizgînîkirin ji we re. Li me ferz e bizanin Resûlê xwe bi tehqîq, bi mewlîd hem bi medfen binasin da û baban. Temaşevanê ja li vê derê jî li ser Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam sekiniye, gotiye li me ferz e em bizanin Resûlê xwe bi tehqîq, divê em heqîqî em baş Pêxemberê xwe zanibin, bi mewlîd yanî li ku derê Xwedê daye, hem bi medfen li ku derê defin bûye hatiye veşartin û binasin da û baban. Dê û bavê wî jî divê em baş nas bikin. Di Mekkehê de bû ji dayê, di Mekkehê de Xwedê da, li Mekkehê ji dayik bû. Li Medînê bûye medfen, wî Ebdullah Walîd, Amîne Walîde bizan. Temaşevanê çi? Dibê di Mekkehê de ji di Mekkehê de bû ji dayê. Yanî li wê derê Xwedê da, li wê derê hate ser wê erdê. Li Medînê bûye medfen. Li Medînê em bêjin hatiye definkirin, hatiye veşartin, li wê derê wefat kiriye. Wî Abdullah Walîd, navê bavê wî jî Abdullah e, Amîne Walîde bizan. Navê diya wî jî, navê dayika wî jî Amîne ye. Ji dinyayê ku çû wî umir bû 63 sal, ji şêstan 53 borîn di Mekkehê de. Temaşevanê ja dibê wextê ku ji dinyayê çû, wextê ku wefat kir çû rehma Xwedê 63 salî bû. Ji şêstan 53 borîn di Mekkehê de. 53 salê wî jî li Mekkehê borîn, li wê derê mabû. Di 40 salî rîsalet ji bo re hate xwarê, di 23 di mayî ji bo nazil bû Quran. Temaşevanê ja dibê 40 saliya xwe de Rîsalet yanî pêxemberî jê re hat. Yanî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heta 40 salî em bêjin hê wehî jê re nehatibû. Piştî pişt 40 salî hat. Di 23 di mayî ji bo nazil bû Quran û Quran jî piştî yani em bêjin dawiya emrê wî heta 23 sala Quran nazil bû heta hate em bêjin ji pêxemberê me re aleyhîsselatu weselam di 23 saliyê taliya emrê wî de. Cemî'ê ummeta wî bi lutfa xwe îlahî ji dinyayê virêkê bi Quran û bi îman. Dibê em ji Xwedayê xwe hêvî dikin, em jê em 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 dua jê re dikin, em hêviyê jê re dikin, em minacata xwe digihêne Xwedê Teala, wî Xwedayê em bêjin bi Latîf û Rehman û Rehîm. Dê em jî Xwedayê dixwazin ku bi lutfa xwe, bi kerema xwe, bi îhsana xwe ummeta wî hemiya Ummeta wî teva ji dinyayê virêkê bi Quran û bi îman. Em dixwazin ku me bi Quranê û bi îmanê ji vê dinyayê me rêkî wê dinya dî bi izna Xwedê. Heta ew şehsiwar bit we goya ummeta xwe ji meydana hisabê hilînit şubhê çogan. Temaşe van hêja dibê ew pêxemberê me aleyhîsselatu weselam heta şehsiwar bê, heta em bêjin siwarê hespê gok bê yê bi izna Xwedê me ji vê meydana hisabê, ji meydana dinyayê Yê bi izna Xwedê me rakê rajê me û me bigihînî seadetê, kêfxweşiyê, dilşadî bi izna Xwedê. Temaşevanê hêja me beşeke helbestê Ehmedê Xanê xwend ji pirtûka, ji berhema Nûbihara Piçûkan. Bi rastî em bêjin gelekî zimanî xweş e û em bêjin ilm jî ji bo zaroka daye. Em zanin, em bawer dikin ku lazim e zarokê Kurda belkî zarokê misilman hemiya jî Ev helbestê me xwendin gelek maneya wa zanibin ji ber ku em misilman in elhemdê Xwedê. Ev jî temelê zanîna îslamê ne, temelê belkî ilmê îslamê ne. Lazim e pêşî zarokê me va zanîna zanibin. Bi izna Xwedê di bernameyeke dî de, di helbesteke dî de em ê helbestine dî jî înşellah ji berhemê Ehmedê Xanî ji we re bixwînin. Niha li vê derê Wextê me xilas bû. Heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.